Ji nava Mihrîcana Osman Sebrî peyamnêrê me Ehmed Umer beşdarî bultena me dibe. Ehmed dema te baş be, ji xwe mihrîcan di roja xwe ya di duwan de ye, çi çalakî tên lidarxistin û mihrîcan çawa bi rê ve diçe kirin? Belê Novîn dema te û ya hemî temaşevanên Rojava TV jî xweş be yanî festîvala heftemîn ya Osman Sebrî ya ku îsal bi navê Melayê Cizîrî hate binavkirin îro di roja xwe ya duyemîn de berdewam bû. Yanî ez dixwazim girîngiyê bidim roja îro ku çi çalakî tê de hatin kirin. Yanî îro di destpêkirina festîvalê de panêlek hate lidarxistin. Ew panêl jî li ser felsefeya ya Melayê Cizîrî yan jî di aliyê helbesta de, di aliyê nivîsandina helbesta de, di aliyê felsefeya helbesta de panêlek hate lidarxistin. Ew panêl jî ji sê mamosteyan hate Birêvebirin ji xwe Diyar Botî bû, hem mamoste Arşik Baravî bû, hem mamoste Beşîrê Melenewa bû. Ji alî her sê mamosteyan ve hate birêvebirin. Yanî girîngtirîn nîqaşên ku di vê panelê de hatin kirin, ya yekem jê Melayê Cizîrî bi çi awayî helbest nivîsandin, rêûresmên helbestî wî bi çi awayî bûn, naveroka helbestên wî çi bûn, bêhtirî xwe xwe dispart kîjan alî di aliyê nivîsandina helbestan de. Ya duyemîn jî ew bû ku Melayê Cizîrî çi ji xwe re girîng didît di helbesta de. Yanî wekî ku nîqaşên di nava panelê de hatin kirin ku Melayê Cizîrî di nava helbestên xwe de hem mizgeft ji xwe re dikirin wekî mînak, hem cihên xwezayî ji xwe re dikirin mînak, hem wekî din jî her tiştên ku dihatin pîrozdîtin li cem civakên Rojhilata Navîn hem civakên dîtir jî wî ji xwe re dikir mînak. Ya sêyemîn Melayê Cizîrî bi kîjan awayî yan jî bi kîjan xetê ew helbest çêdikirin? Wekî din jî ez dixwazim bêjim ku di nava nîqaşê de girîngiya Melayê Cizîrî çi bû di nava helbestvanên herêmê de? Wekî din jî çima bi taybet Melayê Cizîrî hate Yanî hate binavkirin çima îsal li ser navê wî yanî Melayê Cizîrî di nava helbestên xwe de bi gelek zimanê rengarenga helbestên xwe dinivîsand hem bi zimanê kurdî bû hem bi zimanê erebî di nava helbestên wî de bû zimanê soranî bû zimanê zazakî bû farisî bû bi gelek awayan Melayê Cizîrî helbestên xwe çêdikirin lê vê ji ber vê yekê gelek civakan Melayê Cizîrî wekî ji xwe didîtin yanî hem ereba niha di gorî nîqaşên ku Mamosteyan di nava panelê de didan diyarkirin ku Ereb dibêjin ku Melayê Cizîrî ji me ye, hem wekî din jî Faris dibêjin Melayê Cizîrî ji me ye. Her kesê ku Melayê Cizîrî gotinên wan xistibûn nav helbestên xwe de, ew civakana dibêjin Melayê Cizîrî ji me ye. Ji ber vê yekê jî ev panel girîng bû ku ê Melayê Cizîrî bidin naskirin, bidin xuyanîkirin, Melayê Cizîrî ji bişaftinê bidin xuyanîkirin. Ji ber vê yekê jî panel îro li ser navê Melayê Cizîrî hatibû lidarxistin. Yanî ji xwe wekî din jî çalakiyên rengarenga hebûn. Wekî din helbest hatin xwendin. Helbestê bi zimanê kurdî ji aliyê helbestvan Ebas Mûsa ve hatin xwendin. Hem helbestên zimanê erebî jî ji aliyê Diya Iskender ve hatin xwendin. Yanî rêze rêze ev çalakiyên ê ku îro hatin lidarxistin ev bûn. Girîngiya festîvalê ez dixwazim bidim xuyanîkirin ku êdî Pêşbirk di navbera helbestvanên herêmê de çêbibin, pêşbirk di navbera wêjevanên herêmê de çêbibin, bikaribin ev helbestvan, ev wêjevan, ev nivîskar roleke bêhtir mezintir di nava herêmê de bilîzin da ku ez agahiyên bêdetir ji nava vê festîvalê bigirim hem bi taybet panela ku îro hatibû lidarxistin. Niha birêz Arşek Baravî hem nivîskar hem wêjevan Hem Hevserokê Yekîtiya Rewşenbîrên li Amûdê bi min re hazir e. Birêz Arşek dema te baş be. Dem baş, serkeftin. Yanî pirsa yekê ku ez bikim, we çi girîngî dît ku hûn derbarê Melayê Cizîrî de vê panelê li dar xînin? Hem ew şîrovekirinên ku we di nava panelê de dane şîrovekirin, we xwe spart kîjan alî? Bêguman ev mehrecanên wilo dema ku li dar dikevin rewşên wêjeyî bi pêş dixînin, hem jî geşepêdanê didin nifşên nû ê ku dinivîsin da ku karibin hinekî ji dîrokê ê ku bi çavê min got jî di panelê de min got ê ku bi çavê niha li dîroka kevnar binere tiştekî nabîne û ê ku bi çavê kevnar jî li kar û xebat û çalakiyên niha binere ne tê nagihîje di tu tiştî de. Lê gava ku mere bi çavê niha û bi dahûrandin û bi lênerîn û bi li ser sekinandin û şopandina kevnar Tê bigihêje merê pêşketinê bide. Bêguman evaya beşê îsal mehrecana heftemîn bû besê îsal a Osman Sebrî beşê îsal li ser bêtir girîngî dan Melayê Cezîrî weke pêşengê sedsala şazdemîn ku di gor ku herêma Cezîra Botanê weke mîrek mîrnişîneke. Reng azad bû ku desthilatdariya xwe bi xwe dikir ku wê çaxê kesên wek Mîlayê Melayê Cezîrî, Cezîra Bota bi navdariya wê wek navend anîn hebûnê ku ew jî ne kêmî Semerqend û Bexdayê û Şamê navendên wêjeyî û pêşbirkên wêjeyê û helbestê bûn yanî. Melayê Cezîrî bi xwe yanî felsefeyek dema xwe bû di gelek waran de ev hizrên felsefî aneka di penelê de mamoste Diyar Botî beşê felsefawî anî ziman gava ku yek yanî wehdetil îlah yekîtiya xwedan tanî ziman ew kêm bûn di nav van Wêjevanên wê demê de ku wilo dikirin hem jî kurdîtiya xwe gava ku min got kurdperweriya wî, kurdparêziya wî me hinekî anî ziman gava ku dibêje yanî ew xwe dibîne dibe diyarê kohê Qendîl im meger fîlm di eşqê de yanî xwe didi xuyanêkirin ku ew kurd e. Lê gelek deverên dîtir wek Baba Tahirê Hemedanî Faris Loriya nabînin kurd ji bo wî nebînin pêşengê wêjeya kurdî bike pêşengê a xwe ewana jî tirk û gelek nerînên di derkevin ku wî bi gelek zimana Ziman pê bi zimanê kurdî ya resen û bi peyvê resen û têrmê resen lê bi zimanê tirkî û farisî û erebî jî hinek xistiye nav de pê xweş kiriye ew ji bo geşepêdanê a helbestê û gihandina felsefa wê lê ew û dibînin ku dixwazin wî û berhemê wî ji kurdîtiyê bixînin û bikin ê xwe ev vê dawiyê dengên wilo bi taybet û tirkî ji aliyê rejîma Tirkiyê û zanayên Tirkî derketin. Eme jî mancî kir ku kurdperweriya wî gava ku navê Kurdistan dibêje, gava ku qala Çiyayê Qendîl dike, helbesta xwe bi zimanê kurdî nivîsiye, wê çaxê nêzîkî Xanxanê Cizîra Botan bû, nêzîkî malbata wî bû û guh daye welatperweriya xwe, welatparêziya xwe, heta bi ola Zeredeştî gava ku lê vegereyaye, dibê ez naçim kenîşteyê qeç, ez ê biçim Laleşê te dî bi vê wateyê dibêje. Yanî evana giştik mancî dikin ku kurdek e, ev ne berevaniya wî dikin, ew wî xwe berevaniyê xwe kiriye ku ew kurd e. Me ev panelaya mamoste Beşîr jî bêtir li ser warê warê yanî nezma wê yanî Yanî ez bi kurtahî ji me re şîrove bikim. Hûn îro nivîskar, wêjevan, hûn li vê derê hazir in. Hûn behsa helbestvanên kurd yê di dîrokê de dikin. Yanî mirov bîne ser dema îroj. Yanî hevrûkirinekê di navbera wêjeya îroj û rojeya kevn de hevrûkirinekê çêbike. Heta çi astê ji we re wekî rûmetekê tê ku hûn behsa îroj hûn di vê derkê kom dibin û hûn behsa van helbestanan dikin? Bêguman yê kesê ku kevnê wî tune be, dîroka wî nî kevnar tune be, nihokê wî û dema wî nî bê jî kodeke vala ye. Bêguman ewana dibin ezmûnên me yî pêşî lê ne tê wateya ku her yek lehengê dema xwe ye. Her kesek lehengê dema xwe ye. Yanî ew lehengên wêjeyî ku em niha wan tînin ziman û em wan dibînin sembolên xwe yî pêşî ne ku tê wateya ku weke wan di vên serdeman de tune ne. Bêguman dîrok tê guhertin, mijar tê guhertin, desthilatdariyên li ser miletê Kurd û gelê Kurd tên û yanî astengî û zor û zehmetî û bobelatên bi serê wan tên tên guhertin. Jin û mêrên Kurd jî di vê serdema ana de ew jî yanî bi erkê xwe radibin û sûdê ji wan tiştê berê digirin. Yanî cihê balkêşiyê ye ku aneka em nebûyî rengê klasîk û şopandineke klasîk weke hizr û ramanê wan dibêjin ji ber her demek her demek felsefeya wê heye em jî dikarin û ez bawer im û ez geşepêdanê didim û mizgîniyê didim ku gelê Kurd bi taybet di vên şorişê vê dawiyê a Rojava wan de gavên pêşketî di warê wêje û ziman de avêtine û çanda Kurdî de û wê ev hêviyana geş bibin û wê wan Çirayên wan ronîtir bikin, bikin lûkurs û fener û wê wan gavên ew xwestekên wan û ew xweziyên wan yê gav ji bo wê hatine avêtin jî niha hîn geştir bikin. Dema ku em ana dibînin em di zanîngeha de ne, em di dibistanan de ne, ew tiştên ku em jê bêpar bûn. Gelekî spas birêz. Spasdar im li gel serkeftina ji we û ekîba we yê ragihandinê giştî re. Spas. Belê Novîn yanî wêjevan hem nivîskar hem helbestvanên herêmê ku îro li vê derê kom bûne hem nîqaşên li ser helbestên dîrokî dikin hem girêdana wan bi felsefeya helbesta îro ve girê didin wekî rûmetekê wekî serkeftinekê ku îro li Zanîngeha Rojava hem li qaeya Zanîngeha Rojava behsa vê felsefeyê vê dîroka ya wêjevanan hem ya helbestvanan dikin. Yanî ji xwe wekî mamosta Arşek jî daxuyanî kirin ku wê girîngiyekê bêhtir demên pêşerojê de jî bidênê ku êdî ev felsefe, ev zanista helbestê ya dîrokî ku wê di roja îro jî de vejînin. Ji xwe wekî ku min daxuyanî kirin îro di roja di dua de ye, sibe. Ev festîvala heftemîn ya Osman Sebrî bi dawî dibe. Tê payîn ku li gorî komîteya amadekar ku sibe xelatan li kesên helbestvan belav bikin. Ji xwe wekî li gor komîteya amadekar jî dabû xuyanîkirin 16 helbest di vê derê de beşdar in. Ji wan neh bi kurdî ne yê din jî bi zimanên cuda cuda hatine nivîsandin. Ji xwe komîteya yan jî lijnetê tehkîm yê ku jê re dibêjin ew hêjayî gotinê ku mero bêje ku ne ji herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî ne, ji derveyî herêmê jî hene, hem ji Urdun hene, hem ji Misirê hene, hem jî çend kes li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî tevlî vê lijna tehkîmê bûne. Yanî bi giştî roja duyemîn vî awayî derbas bû Novîn. Belê gelek spas peyamnêrê me Ehmed Omer ji bo te û mêvanê bi te re amade spas ji bo beşdarbûna te.